Rastî me li Şingalê pêşbêniya dengên zêdetir dikir ku heta vî demî li gor sloganên xelkê û gotinên xelkê ku dane diyarkirin wesa diyar bû ku ta niha zêdetir denga bidin lê ta niha ji sedî bi tenê 38 sedê xelkê dengên xwe daye. Helbet ev jimare ya Êzdî û Misilmanên Şingalê bi giştiye ev Amare li gor Rêveberiya Komîsyonê ya Nivîsîngeha Şingalê ye ku ta niha 38 sedî bi tenê xelkê dengên xwe daye. Her çend xelk di nava cadeyên Şingalê de bang li hevûdû dikin bi sloganan ku daxwaz dikin ku xelk bi awayekî berfirehtir qesta sindoqên dengdanê biket ku nuka ez li yek ji wîstgehên dengdanê me li senterê qeza Şingalê ji sercemê 142916 denga ku mafê dengdanê li vê bingehê heye bi tenê 120 biborin 1273 kesan bi tenê dengê xwe daye. Vê yekê jî li gor xelkê Şingalê rêjeyeke kêm e. Niha jî sistî heye ku bi kêmî xelk qesta sindoqên dengdanê diket ji demjimêr 11 û heta niha jî bi rêjeke geleka sist proseya hilbijartinan li van bingehên dengdanê bi rê ve diçe tevî ku me peywendî bi binkeyên diyên dengdanê jî kiriye li nahiyên li nahiyên din jî yên qeza Şingalê çi nahiya Sinûnê ye jî nahiya Til Izêr e ku ji royî darî ve ser bi qeza Beeş ve nahiya Qeyrewan ve ye li heman cih jî bi vî awayî ye ku prosa bi sistî bi rê ve diçe.